Ji Hewlêrê silav û rêz, vêga em li çayxaneyekê rûniştine, çayxaneyên Hewlêrê bi vî hawî ne. Ez nîşanî we bidim. Li vir ev bazara ereban heye. Li hember jî hûn dibînin cihê xwarinê, vexwarinê, avê, dikan. Wek bazara Qeyserê ji xwe ê ku li hember. Niha em li vir kî hene? Hezim, Diyar e û Îsmaîl e. Em hersî jî Bakurî ne û Serhedî ne jî. Ka gelo Bakurî dema tên Hewlêr em bêjin çer dikin çer nakin. Belkî heta niha kesekî vîdeo parve nekiriye me got ka em Bakurî em parve bikin. Em li Başûrê behsa çi dikin, ser çi diaxivin, em Başûriyan çawa dibînin falan. Em ê ser van sohbet bikin. Hûn jî guhdariya me bikin belkî hûn jî bên vir. Hûn jî bikaribin vîdeoyên xwe bikişînin ew bikin. Niha em li çayxaneyê ne em ê çayê vedixwin. Xwarin me xwarina xwe xwar lê min xwarin nekişand. Ez pir hez nakim xwarinên vîdeoyê xwarinan falan çêkim lê ez ê cihê xwarina xwe xwarina me nîşanî we bidim. Ka xwarin çer bû li gorî we we xwarin eciband hela hûn piçekî şîrove bikin xwarinê. Bi dengekî bilind. Dengê bilind be bila ha. Xwarin li vir falafel heye cira dibêjin. Zêde ne paqij e lê temek baş bû. Ne xirab bû. Çima ne paqij e? Camêr gelekî xweş e. Ne paqij e. Amedahiya wî ne paqij e. Em bidin lepik kar naynin vê derê. Tema wî xweş bû lê. Eciband. Xwarinek navdar e falafel. Tem xweş e falafel. Xwarina vê dera mîna yê Hindistanê. Di nava kolanan de tên firotan û lê feqet tema wî xweş e. Yanê mirov wexta xwarinê digire em bênê salatê tu bi xwe dikê bîberan, em bênê tamatêzan, wekî din pîvazê tu bi xwe dikê ketçabê xoya wî tu bi xwe dikê ew duyê alî de xweş e yanê. A çaya wan yaw çaya wan Bê şekir. Çay bê şekir. Hera mêze kirî mînî şekir e yaw em nikarin vexwin ha. Dema hûn hatin vir ku çayê we xwest bêjin bê şekir ku we şekir xwest nîvê şûşe îskan hûn çi dibêjin nîvî şekir e yani bê şekir çay bixwin. Ne wisa? Wele wisa li vir Şekir ser maseyê tune ye ew çay xwediyê çayxane şekir dabî tîne. Çay bi şekir naxwin şekir bi çay dixwin viya bizanibin li gorî wî werin Hewlêrê. Niha em Wekî min got em li hember sûka Qeyser in û ji xwe re diaxivin, sohbet dikin û vê ya ji bo we re helbet parve dikin. Niha em ber bi cihê xwaringeha, cihê xwarina me xwar em ber bi rê biçin. Hûn dibînin erebê lûks. Ev ne lûks bijî. Ka İsmail hat. İsmail. Ew ji perê çay da niha cihê ku me xwarin xwar ev der bû li pişt min e. Hûn tên li vir em bêjin Pera didin ew qaxitekî tiştekî navê xwarinê dinivîsine. Lê nizam bi erebiyê bi soraniyê min baş fêm nekir. Û tên li vir didinê dirin li vir saletê min bi xwe dikinê. Gelek cureyên saletê ji xwe li vir henin. Min û Diyar û İsmail jî îro wisa kir. Me behsa xwarina xwe kir ji xwe. Em zêde behs nekin em wisa nav sûkê de biçekî bigerin. Ku derê? Ha belê. Ev jî cihê em bêjin avê felan e wisa av li vir bêtir di van cihê sar da ne nava bûzê da. Erê yanî xweş e li vir ji xwe min bêtirî hewcedariya bi avê heye. Ne wisa? Rojê 10 lître herî kêm. Erê welle. Herî kêm 10 lître. Bi havînê neyne vê derê. Welle kî baqil be havînan nayê vê derê. Ew ji xwe. Ha ew rast e. Nem tune ye. Tenê germ e, germekî ziwa. Li vir jî. Ha, ev pirtûkfiroş xwe min behsa pirtûkfiroşan kirî dê dîsan bibînin hûn ji hatin helbet ew bikin. Ha wekî min got em sûka bazara Qeyser de dimeşin. Yani ne tav di navê de ne dewrborî dewrberê wî ji ber ku nava wî ji xwe em dukan girtîne. Em biçin ber bi ku çayxana meşku. Belê em biçin çayxana meşku. Em li wir piçekî rûna sohbeta xwe bidomînin. Em li qadê jî berdewam dikin. Em ê li qadê jî wisa berdewam dikin û bi vî hawî em ê geştekî çêbikin. Em cay biceribin. Niha em biceribin carê li çayxana meşku ne li çaxwaza xwe piştî xwarinê çay xweştir e helbet. Erê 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 1940 de ji xwe hatiye damezrandin. Niha em hatin çaya çayxana meşku û em li vir niha çay xwe vedixwin. Me sê çay xwestin. Du bê şekir yek bi şekir tevî sê avê xwe. Wisa werin. Heta vir şekir e. Hûn dibînin. Nêze binî memnûn dike ha. Em dema hatin vir bê şekir çay bixwazin. Xwe şekir xwe nîşan dide çayê de. Elbet ya min bê şekir. La ecîb e nizam başûrî ça bê fêrî hînî vî çayê bûne zehmet. Başûrî ji şekrê hez dikin û tûjê jî hez nakin, tûj naxwin. Tenê şekir, şirînayî şekir. Zêde rastî tûjû ew kane nakin. Na, tûj tune ye. Şîranî gelek e, şîrînayî gelek e, şekir gelek e, germ. Germ pir e. Mesela li başûr em bênê li gor Bakur û Tirkiyê Pepsi daha pir pêştir. Mesela li vê dera Coca-Cola pir kêm e. Ema li vê dera tu Pepsi li her derî dibînî lê Coca-Cola li her derî nabînî. Coca-Cola jî me ji xwe cara ewil li Helepçê dît. Me sê dema teştê li Helepçê xwar me axir wê Coca-Cola dît me hema parva. Yani ji bo Coca-Cola gerek tu xisûsî herî bigerî. Ha çayxane meşku gelek wêne tê de henin ev bêtir wêneyên Navdara me mijin ev yê helbestkaran in bêtir ên siyasî em bijin heta ji Mele Mistefa bigire heta gelek wêneyên siyasetmedan heta Mesrûr Berzanî, Mam Celal heye, Mesrûr Barzanî heye û bavê wî heye. Aran Mesrûr jî heye. Êdan da wek dîsan gelek hunermend û navdarên ku em bijin hatine vê qehwê, vê çayxanê, çayxana Meşko gelekî navdar e ji xwe li Hewlêrê. Hema di bin kela Hewlêrê de ye. Tênê li vir wexta ku em bijîn kesekî naskirî be elbet wêneyê wan dikişînin li vira ew dikin. Bi vî hawî ye. Bêhna dîrokê jê tê. Li vê dere em bênê li qawê Tirkiyê mirov wexta tere qawê wan ala wan heye, şehîdê wan hene, serokê wan hene, kemo heye. Li vê dere jî em tên qawa Kurdan serokê Kurdan heye, ala Kurdan heye, em bêjin wêneyên Kurdan, wêneyên şehîdê Kurdan hene. Yanî va ji bo me Kurdan serbilindiyek mezin e yanî. Elbet va pîrê çêdike yanî hafizayê çêdike yanî ji bo neteweyekî miletekî elbet elbet yanî hişmendî wisa çêdibe eger ku statuyek we xweseriyeke we hebe parlamentoya we heye çayxanên we de hûn henin dengê we bijin zimanê we li qadê her çiqas li vir temam serdestiyekî belkî dewleta Tirk an jî Tesîra ereb û ewkan hebe jî bawer bin li vir kurdbûn zindî ye. Ji xwe her tişt bi kurdî ye. Perwerde bi kurdî ye, siyaset bi kurdî ye, leşkerî bi kurdî ye. Yanî ev nayê ev yanî li vir êdî misoger bûye. Divê em bakurî li halê xwe binêrin ka em ê çawa bikin. Ka parlamentoyeke me li Amedê heye? Em dikarin bixwînin. Ez bi avan cil û bergê xwe îro ez li Hewlêrê digerim. Ez bawerim ez li Amedê jî bigerim. Ez bi min problem e. Ne tu hîç nikarî. Dîsa mayê dikarim lê dîsa wê leşker, polîs êrîşî min bikin bêjin tu terorîst î, tu nizanim çi yî. Li vir tiştekî wisa tune ji ber ku divê ew welat çiqas xweş û rind e, mirov tê de serbilind e, azad e. Yanî axir sitanek wisa hebû. Berdewamî. Berdewamî ez nizanim. Ez ji Gulîstanê guhdarî bikim çêtir e. Erê. We Başûrî çawa dîtin? Nêzîkatiya Başûriyan. Başûrî yên Kurd gelek dilgerm in, nêz in. Lê yên Ereb na. Gelekî bi rastî gelek jî Ereb li vê derê hene. Yanî kefenan xwe dikin wekî zimanê wê. Yên ku baweriyan bi axiretê tune bila werin vê derê wê bawerin baweriyan bi axiretê çêbe. Lê çawa bêjin li vê derê dikan hene dema ku dikanê xwe digirin tenê wek perdeyekî tiştê de dibe. Ne wek Tirkiyeyê kepeng yan kilît tiştê wisa tune ye. Dizî tune ye. Dizî tune ye. Em bêjin li vê derê li sûkê li nava bajêr li kolana çawa li bazarên me li ser Avkan meyve difiroşin, fêkî difiroşin. Li vê derê wisa pere hûr dikin. Dema ku çi nimêjê tenê devê xwe digirin çi nimêja xwe wisa dihêlin li vê derê. Yani dizî, xirabî li vê derê kêm e. Wek me bîstî, wek me dîtiye. Mesela li vê derê em bên me gava binê ji qise kir jinê van deran wer tu dê sankî çêkirîn. Hemû ji yek fabrîqeyek derketine wek tu bêjî. Mêrê wan jî porê wan tu dê sankî çêlek dal li ser wer dibiriqe yani. Ya jin. Hemû estetîk in, lêvên xwe, biriyên xwe çê dikin. Hemû yek ji hev in. Botoks e. Zilam jî botoks e, lêv botoks e. Zilam jî tev porê xwe wek ku Îsmaîl got çêlek balêstiye, wisa dibiriqe, wisa dirêj e, bilind e. Wisa ne xweş e wina. Rast e. Taybet di Silêmanî û Helepçe, Helepçe ne tê de Silêmanî ye. Heyran porê ji dergûşê bigire heta ê mezin. Îja porê wan wisa dibiriqe. Îja porekî zêde gur wisa gelekî zêde îja ça dibiriqe. He reş, tîr. Me diviya tîr reş. Xwe ji dibiriqe alem hesiya xwe min xwezî min got qey ji porê xwe wisa kim ez dikim nakim çê nabe. Ev berberê wan û yê me cuda ye gelo çi? Diyar e wisa ye. Tiştek a jî miletê vê dera ji xwarinên Tirkiyê ji hez dikin yan. Mesela ji bo ku rêzefîlmê wan sêr dikin, temaşe dikin, fîlmê wan pir sêr dikin, tesîra wan, xwarinên wan, çand û kultura Tirkan li vê dera tesîrek mezin kiriye. Gelek diyarîkî de jî çand û kultura Îranê jî tesîrek mezin li vir kiriye yanî. Ne sir ya Ereb û Tirkan, Şey ne Ereb, Ereb û Kurdan ya Tirkan û Farisan li vê dere tesirek mezin heye. Niha jî em hatin qada Qeleyê. Wey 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 li vir av mav tê. Piş me Qela Hewlêrê ji xwe hûn dibînin. Me hem vêga disa bi hev re em ji qehwene çayxane. Ez ji me ez qehwene dibêjim a wele kefen li vir in. Em ji çayxane mêşko derketin ber bi Qadê em hatin qadê gelek cara me ev qada di wêneyan de vîdeoyan de didî vêka em bi zindî li vir in. Ev jî diyar e şelalê viran e avên sivan tinin ji xwe piştî esrê wan deran derdikevin dema hewa hûnik be. Na merim nika bi rê ve here pir qerebalix e. Mirov ser ser hev in. Yani cî tine ye. Wek Taksîm, wek Îstîklalê. Yani ne cuda ye ji wir. Wele ji vê xirabtir e qene dure mirov dikare bimeşe. Li vir teng in rê. Rê li vir pir teng e heyra ne weke a Taksimê hey keçe bise. Wey. Na na têla te nakeve avê. Wele bêtirî ez dibêjim ereb in li vir. Yani gelekî hatine cejnê. Li ser cejnê ye jî ji bo wî zêde ne. Erê. Tije ne av der me tije bi xwedê ser pişta hevê. Kefenê wan jî em bêjin yê reş heye, yê zer heye, yê spî heye. Spî bêtir e. Sê çar fonksiyonê wan jî hene. Ha ev jî qad e, ev jî qada qelehê. Vê dera wexta me û vîdeoyê dikişî va mileta wer ecêb nizane. Her roj geştiyar têm re ewqas vîdeoyan davêjin. Ji wan wetrê em Ewropayî ne hatin. Ya em ji Kurdê wan e. Vaye li kolanan ala rengîn. Erê ev der xwe gelek di wêne minare. Wêneyekî du kal hene, wêneyekî navdar. Ez bawer we hemiyan jî dîtî. Erê ev diye diye ma. Ev gelek caran parve kirin we teqez biçim wirê. Taybet ji bo wirê. Axir em hatin me dît ev der. Saetê însan da îcar min xwe. Xwe min ha Osta biçin piş me. Ev alî em nekevin vî alî xwe bêtir ev alî çayxaneyê nargîle ne. Wir tenê nargîle yani. Çay nadim ha. Na çay tune. Çay qedexe tenê nargîle. Vê mirovayî nîşan bi çiqas qerebalix e. Qerebalix e ki pir e. Ew jî qula saetê ye. Qula qerebelixeke mezin. Gelekî jî zilam in. Yani jin keç kêm in. Bêtir zilam in. Ew keç jin jî ji xwe malbatê xwe re nin. Belê. Yani li vir em bijin qere li bajarê kevin jin nizam zêde di nav jiyanê de nûne. Na. Te çû ceta îskanê hîç? Ez neçûme. Na ew der jî gelek navdar e. Di wê cehdê de ev jî ala rengîn e lê çû. Di nav wê cehdê de yanî wê kolana îskan de hema hîç jinek tune. Welê divê siv yê mêran in îca ciwan ji bo futbolê falan bêtir ji bo wî ye û divê gelek caran jî şer dikin. Yanî ew qas wisa yanî dîsa asayîş di nav qadê de ye ji ber ku ewlehiya vira divê bê parastin ji ber ku gelek biyanî an jî em bijin ger û geştiya li van deran henin. Belê belê. Ji bo ku rê li ber ew kam bînin. Yanî ew kolana îskan gelekî ecêb bû yanî hîç jinek gotin ji xwe jin di vir de tune. Ey li vir jin ne wek em bêjin Bakuran jî helbet em Tirkiye jî li vir bêjin qas wî helbet nava jiyanê de nikare. Ber ku nava kar da nebe nave. Lê em bêtir ji bo bajêr hemî nabêjin elbette. Cihê ku me dîtiye bi qas ku em dibînin em dikarin qise bikin. Ava dera bajarê kevn e jî lê feqet em bênê. Qala bajarê kevn tê jî yanî. Erbîla teze wexta çê dibe daha baş e. Ji xwe diyar li bajarê nû ye. Li nîv azadî heye. Hemî vîllan e. Çawa bêjim ji wan vîllan ne li Marmarîsê ne li Muğlayê tune ye. Bi hezaran vîlla yên lûks yên wek qesrê. Ya bi rastî zêde zêde pêşketiye wê pêş bikeve jî. Ya tenê pirsgirêka vê germ e. Ku germ nebe ez bawer im Erbil ji herî xweş bajarên dinyayê bûya. Wê çend salê din ê bêhtir jî pêş bikeve. Lê germ e. Pirsgirêkekî wisa heye ku germ e. Germ e û behra wî tune ye. Ber re em pişta xwe bidin were hela va. Navê ala rengîn derkeve. Wê der bikeve. Bele, bele, Sen bele. gotinê xwe yê dawî ji li vir bêjin. Wisa me ger û geşteke kurt bi hev re. Em bêjin li qadê li derdorê vê dera sûkê felan çêkir. Alhat an were jî pir dibiriqe ji xwe. İnsan baş nake. Sê reklam maye. Çi reklama ye? Sê reklam pişt Ew sê ew kem. Bi vî hawî em hatin dawiya vê geşta xwe gera xwe. Hûn jî ger ku bên Kurdên me yê Bakurî ka em sê heb Bakurî em li vir geriya me behs kir. Hûn jî hatin teqez vîdeoyên xwe bikişînin bar bikin li YouTubeê kanalan YouTubeê falan. Ku yani bila Kurdên me jî yani gerê em bêtir em mixabin Tirkan yani ên biyanî nabêjim yê Tirkan ez dibêjim bêtir em wan dibînin heyf e yani ji wan re nehêlin hûn jî vîdeoyên xwe lê bikin. Silav û rêz ji şeveke xweş ya Hewlêrê. Serbest.